Şevê perên xwe da hêlayne û ronahiya roja esîna ew demeke ava kirî. Li ber deriyê nivîsîngeheka geşt û guzarê çaverêyî gihiştina pasê tihê kirin. Berî bi rê bikevît şerenîx û dengên bilind bi dawî nahên. Li gel min, hevkarê min Warvînî û şofêrî 68 kesên Kurd û Ereb ji Rojava, Başûr, Sûriyê û Iraqê hene. Rêyeka dirêj ber bi sinûrê Makedonya ve li benda penaxwaza ye. Her zû şofêrî bayê hînikê pasa duqatî girt û hemû li ber dengê cadeya lezgîn û bayê siruştî hiştin. Penaxwazên westiyay ji mandûbûna roj û şevên dirêj zû razan. Wêzgeheke kurd bû bihênvedanê û piştî heft demjimêran gehiştîne ev zûnoy li ser sinorî. Ev e xala dawiyê ye ya ku penaber dixwazin ji Yunan derbikevin. Li destê çepê Yunan e û li destê rastê jî kêmtir ji yek kîlometrê Meqedonya ye. Lê ew penaberên dihêne vêrê ku rojane bi sedan kes dihêne vêrê, belko jî bi hezaran bin, ew di sinûrê fermî re naçin, belku di vê derê re ku sinûr bire bi pêyan derbas dibin ta ku xwe digihîne ewî bajêrê bi nav û deng yê li Meqedonya ku bi hezaran kes li wêrê kom bûyne û navê wî jî Gêvgêliya ye. Gencên başûr yên piranî ji Kerkûk û derdora bûn, hin diçin û nizanin jî bi ku de diçin. بەڵێ ئەچین بۆ مەکەدۆنیا لەوێشەوە بۆ سڕبیا و دواترش بۆ هەنگاریا و دوایەوە بۆ نەمسا ڕووین. وڵاتێکی دەستنیشان کراوت هەیە حەزەکەی بڕۆی یان هەر کام وڵات بیتن حەزەکەی بگەی؟ بەڵێ ئەو وڵاتەی ئەگەڕێم بەدوای جوابی تیابێ داوای پەنابەری لێ ئەکەم. وەڵڵەی ئێمەش وەکو خەڵکانی داهاتوو سێرەکەین لەگەر ئەو هاوڕێیانەمان ئەکەوینە ڕێ حەزمان لە ژیانێکی تازەیە بەڕاستی بەڕاستی ئێمەی گەنجان کوردستان گشتی بێزار بوو نە کارەبا نە ئاو بڕسێ و خەڵک گەنجانەکە سەی گشتی واکەوێتە ڕێ گشتی بێزار بوو تەواو ئەو کۆتایتی لە ژیانی تازە گەڕێن بەرنامەی تازە بەسە حەتا کەی. Kesekî Kurd ku nêzîkî 15 sala ye li Yunan dijît û xwe bi rêber û ne wek qaçaxçî dide naskirin, naxwaze wêneyê wî diyar be. Hinek ji karê xwe û evê wêzgehê ku wî berdewam digotî alîkariya em dikeyn dide diyarkirin. ئێمە وەکو ڕسمی ڕسمی نینە هەتا بە سنووردا پەڕینەوە. ڕێگامە ئەوەی پشتەوەت یۆنانە، ئەوەی پشتە من مەقدۆنیا، بەڵام ئێمە بەو ڕێگایەدا ئەچین. ئەلێرە تەقریبەن نیو سەعاتێک سەعاتێکە ئەوها بە پێ ئەبڕین، لەوێش سواری قیتارە بین و ڕووین ئیشەکە لێوێ لێوێدا دەست پێ دەکات. ئەو کەسانەی دێن ڕۆژانە دێنە ئێرە زیاتر کوردن، کوردی باشوورن، کوردی ڕۆژئاوان، عەرەبن، کێنە؟ بە خودای ئەمن کەلیمەکم لە مێژە گوتووە. هەمووی موسڵمانە یەعنی 100% مەسیحی نابین لێرە یەعنی غێر دین نابین لە غێری موسڵمان چکم بەس وڵاتە موسڵمانەکان مشکلیان تێدایە. Û ji vir ve rêya pêya dest pê diket û zimanê fermî ji niha û pê de erebî ye bi her du devokên Şamê û Dêrezorê. Ji tariyê dîmen nahên dîtin, lê ew rêya digotin kurte zêdetir ji du demjimêran vekêşa. Rê hate windakirin. Rojnamevan di rê de bûn, gotin polîs in. Ew ên li ser sinûr bi telefonên hişmend û GPS-ê cihên xwe didan hevalên xwe yên di rê de cihê dilxweşiya wan kesa bûn yên bi rê diçûn. Rojeka nû bi çavekî girtî û yekê vekirî silav kir û dema hêla asinî hatiye dîtin hemû dilxweş bûn, lê dilxweşî dê çend vekêşe sinûr û çarenivîsê nediyar bersivê dizanin. Zinar Şîno, Rûdaw, li ser sinûrê nêva Meqedonya.